فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم. Heta tu me'na la îlahe îllallah nezanî, tu xweşiyê û tamê jê seh nakî. Da xweşiya te pitir bit û keyfa te pitir vê kelîma henê bit, la îlahe îllallah, li gel min be dê bo te çekê şirove kim da tu têbgehî û herwesa xweşî pitir li dev te peyda bit. La îlahe îllallah. Gelek xelet dikin, bêjit la îlahe înnallah. Ne înnallah e. Îllallah. La îlahe îllallah. Ev e tezanî. La îlahe yanî tu nefî dikî. Tu dibêjî nînin. Çi tişt nînin? Yanî tu dibêjî çi tişt nînin hejî peristinê û îbadetî ku ez dua jê bikim, ez bo biçime sicdê, ez ebdîniya wî bikim, peristina wî bikim, tu dibêjî nînin îllallah, illeh Xwedê Teala. La îlahe, çi îlah nînin, çi Xuda nînin, hejî peristinê û îbadetî îlla Allah, illeh Xwedê Teala. Ji ber hindê demê tu bibînî kesek yê ebdîniya senema dikit, tu dibêjî la îlahe îllallah. Yanî çi îlahê bi heq hejî peristinê nînin wek ebdîniya vî senemî, ev e xelet e û batil e, îlla ebdîniya Xwedê Teala bi tenê ez dêkim û bi xwe îbadetî wî bi tenê kim. Emma ebdîniya van senema ji xwe ye. La îlahe îllallah tu dibêjî demê kesek ebdîniya qebrekê diket û bo qebrî çite sicdê û dua jê diket tu dibêjî la îlahe çi îlah nînin ev qebrê henê ne îlah e ku ez dua jê bikim bo biçime sicdê îlla Allah illeh Xwedê Teala bi tenê ye ez dua jê dikim û bo biçime sicdê û hewarê dixwe bigehînimê. La îlahe tu dibêjî çi îlah nînin. Hejî peristinê ku wekî vana sehkê çawa li dor qebrî zivrin, ebdîniya şêxa dikin tu dibêjî la îlahe ev şêxê tenê û ev qebrê tenê ne îlah in. Batil in ez kufriyê pê diînim. Îllallah illeh bo Xwedê Teala ez dê çime sicdê, dua jê kim û xwe bi Xwedê Teala parêzim. Emma ev qebrê tenê çi nagehînin mirovî. Tu dibêjî la îlahe yanî çi îlah nînin wekî vî ebdîniya meymîkê diket. Ev meymîkê henê ne îlah e, la îlah e. Çi îlah nînin. Îllallah, illeh Allah bi tenê, hejî peristinê û îbadetê ez ebdîniyê bi tenê bo dikim. La îlahe peyveke tu kufriyê pê dikî. Bo nimûne la îlahe çi îlah nînin. Te heker got çi îlah nînin ev axiftina kufr e, ma ne? Bes dê ka îzbat bike, bêje îllallah, illeh Xwedê Teala bi tenê hejî peristinê û îbadetê ye û heve bi tenê îmana mirovî pê qaîm e dibit. La îlahe tu kufriyê pê dikî, tu nefî dikî, tu dibêjî nînin îlla Allah tu bariyê bi tenê bi Xwedê Teala tînî. Vêca her îlahekê hebit, Çi dar bit, ber bit, mirov bit, çi tiştê hebit, tu dibêjî la îlahe. Ev e ne hejî peristinê ne. Ne hejî îbadetê ne. Illeh Xwedê Teala bi tenê hejî peristinê û îbadetê ye, ez bo bikim. Vêca evê peyva henê baş têbigehe. Xwedê Teala bi tenê hejî peristinê ye. Bi tenê hejî ye tu dua jê bikî. Bi tenê hejî ye tu hewarê di xwe bigehîniyê. Bi tenê hejî ye tu biçî sicdê. Sehkê çend jinkê ji bisirmana dê bînî Xwedê Teala eyalî naditê. Dê çit ebdîniya qebrî kit. Wek îlahekê lê biket. Bes jinka aqil bit dê bêjit la îlahe. Ev qebrê henê ne îlah e. Ne musteheq e îlla Allah, illeh Xwedê Teala ye bi xwe dua ji Xwedê Teala kim. Ev qebr û ma qebrê tenê çi feyde li mirovî nakin. Vêca mirovê bisurman vê peyvê tê bigehet da şehreza bite dînê xwe de. La îlahe îllallah, la îlahe îllallah. Ev e peyveke. Têbigehe û baş bizane, tu dê zanî tewhîd çi tişt e, peristina Xwedê Teala bi tenê dê dilê te mirtah bet. Demê tu bêjî La îlahe îllallah, sehkê çend îlah di dinyayê de hene. Êk ebdîniya mişkî diket, êk ebdîniya qebrî diket, êk ebdîniya reîsê dewletê diket, êk ebdîniya mirova diket, êk ebdîniya jinkê diket. Tu dibêjî La îlahe Evê tenê hemî xelet in, ne îlah in. Illeh Allah, illeh Xwedê Teala bi tenê hejî peristinê ye. Ev vê gotinê dê îmana te fol bet. La îlahe îllallah, Xwedê Teala me bimrîne ser vê kelîmê û ji ber vê kelîmê ecrekê mezinê hey bo mirovî. La îlahe îllallah. La îlahe tu nefî dikî tu dibêjî çi Xweda nînin hejî peristinê, illa Allah bi tenê hejî peristinê ye. Ya Allah tu rehmê bi me bibî. Ya Allah tu rehmê bi me bibî, tu me şehrezak bikî vê kelîma henê. Welhemdulillahî Rabbil alemîn.